Li gelek taxên Helebê di navbera hêzên rejîmê û grûpên ser bi opozisyonê de şer û pevçûn berdewam in. Di encamê de 14 sivîl jiyana xwe ji dest dane. Li gorî agahiyên ji çavkaniyên herêmî hatine wergirtin, balafirên rejîma Sûriyê taxên Mesakên Henano, Heyderiyê, Qetanaya Heleba Kevin, Çiyayê El Quba, rêya Gazianteb ya Bakurê Helebê bombebaran kirin. Hate gotin ku di encama bombebaranê de heft sivîlan jiyana xwe ji dest da û hejmarek welatî jî birîndar bûne. Li aliyê din jî çekdarên opozisyonê bajarokên Nubil û Zehra yên li Bakurê Helebê bombebaran kirin. Di encamê de zarokek û jinekê jiyana xwe ji dest dane. Her wiha hin leşkerên rejîmê birîndar bûn. Li aliyê din jî hate gotin ku doh di saetên êvarî de li taxên Şehba, Cedîde, Ezêziyê û derdora Mizgefta Quteybe bin Muslim el Behlî ya Kolana Nîl yên Helebê di navbera hêzên rejîmê û çekdarên opozisyonê şer derket. Di pevçûnan de topên hawnê hatin bikaranîn. Di encamê de pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li taxa Meyselûn, Seyîd Elî, Mizgefta Resûl el Ezmî û taxa Şêx Necar yên Helebê di navbera hêzên rejîmê û çekdarên Eniya Şamî şer derket. Derbarê şerê li van deveran tu agahî nehatin bidestxistin. Li derdora dibistana Mûşat ya li bakurê Helebê jî di navbera hêzên rejîmê û çekdarên opozisyonê de şer derket. Hate gotin ku di pevçûnên ku heta sibehê dom kirin kuştiyên her du aliyan çêbûne. Lê derbarê hejmarê tu agahî nehatin bidestxistin. Li nêzîkî Pargeha Parastinê ya li gundewarên Başûrî Rojhilatê Helebê jî dengê teqîneke mezin hate bihîstin. Lê derbarê encamê tu agahî nehatin belavkirin. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku li navçeya Mere ya gundewarên bajarê Helebê hejmarek çekdarên DAIŞ derbasî nav bajêr bûne û bi şêweyekî belawela xelkên navçeyê dane ber guleyan û hejmarek ji xelk birîndar kirine. Li gorî çavkaniyên meydanî yên navçeyê, piştî wê yekê pevçûn di navbera hêzên opozisyonê û çekdarên DAIŞ'ê de li derdora dibistana gund û navenda polîsan derketine û nêzîkî du saetan dom kiriye. Di encam de sê endamên opozisyonê hatin kuştin, lê hêzên opozisyonê kontrolkirina xwe li ser navçeyê sepandine û wek tolhildanek li dijî wê yekê du çekdarên DAIŞ bi kemerên bomberêjkirî xwe teqandin, lê bê got û zanyarî li ser ziyan û zererên wan teqînan bidin.